Apê Mihemed bi malbata xwe re sih kîlometr ji gundê xwe Qerereşkê hatiye Kobanî da ku beşdarî vê meşa ku tê de daxwaza serbestberdana dîlan tê kirin bibe. Ji destpêka bûyerên dawî yên bajarokê Sirnê ve agahî li dor kurê Apê Mihemed qut bûne. Ew dibêje ku şeş neviyên wî hene. Lê kurê wî ew tenê ye ku debara jiyana wan dikir û ti agahî li ser tune ne. Ji Ehmedê Şer e, ji ê me bo binêrin li hev dikirine û bira bo hepsê me berdin. Me wetî ku demij bûn, bo demzo jî lozim e bo hepsê me têr nemînin. Ma çira zilmê tî Nebî Şebî ye, bo girtînan e. Hevjîna Apê Mihemed ya ku bi dîlokan êşa kurê xwe yê windabûyê tîne ziman, behsa kêlîn windabûna wî dike. Ew îro tenê di wê xewnê de ye ku careke din wî bibîne. Kurê min î serinê bû anî. Kurê min ku bir wê, wê bi meşê min gihîşto. Û ku çi kurê min re çêbû ez nizanim. Bîstî mehê, bîstî mehê heta saet neh kurê min min re şûr kir, piştî saet neh jî sewta xwe qut kir. Anê bira ez nemînim anê. Tevî ku proseya entegrasyonê di asta herî bilind a leşkerî û ewlehî de dimeşe, lê dosyaya Dîlan hîn jî çareser nebûye. Kanî Kobanî ku fermandarekî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ye û beşdarî meşa malbata Dîlan dibe dibêje ku hikûmeta demkî vê dosyayê ji bo zextê li ser hêza wan bike bi kar tîne da ku bêhtir tiştê din bi dest bixe. Hevalên me esîr di hepsan de hîn bi sedan in. Ev jî tê wê manê ku ev milefa hîn xelas nebûye. Heta ev milefa xelas nebe, mesela demcê, mesela pêkanîna hemû îtîfaqî pir wê zeîf bimeşe. Ji ber ku madamê esasî, madamê esasî û a a sereke jî berdana esîran e. Dengê Amerîka hewl da ku bi aliyên pêwendîdar ên hikûmeta demkî re li ser dosyaya Dîlan têkevin têkiliyê, lê ti bersîv wernegirt. Lê berpirsên hikûmetê yên li Kobanî diyar dikin ku ew ê hewl bidin dengê malbatan bigihînin serkerdeyên xwe. Em digihînin ji 40 hîsîr çi li vê derê û çi li wê derê li cem herdiyan em dibên em bi we re alîkar bin çi ji dest me diqedê ku ev va kara va tişta were bi sere bibe çê bibe pêş de werin. Li gorî Komîteya Dîlan 80 dil ji Kobanî hene ku çarenivîsa wan hîn jî ne diyar e. Komîte dibêje ew hewl dide bi riya zextê li ser berpirsên HSD û hikûmetê çarenivîsa wan aşkere bike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.